Serçeteyek li Efrînê bêyî ku tu kes nêzî wî bibe ya rê li ber wî bigire, guvaştgeha welatiyekî li ser medyaya dîjîtal dide ber firotinê. Rêxistina Mafê Mirovan a Efrîn Sûriye ragihand, serçete Zekeriya Tirmanîn yê ji Idlibê guvaştgeha zeytûnan li Efrînê bi 100,000 dolarên Amerîkî da ber firotinê. Ev kargeh a Îsmet Şêxo ye û ew bi xwe di dema êrîşa çeteyan de koçberî Kobanê bûye. Rêxistina Mafê Mirovan dibêje, ev rêbaz nîşan dide komên çete tu hesabî ji hikûmeta veguhêz re nakin. Ev dîmen jî wekî belge ye bê çawa ew serçete cihê kargehê ji bo firotinê nîşan dide. Selam aleykum. Strad Afrîn Ezez. منطقة قردبة هاي سكة القطار هلا مدخلة على اليسار هذا بناء المعصرة هذا الطريق هاي الاستراد هون بيبعد 500 متر هلا رح ندخل على قلبها هاي الساحة كلياتها لحرف الشجر هاي البناء هي قلبه هون.